Sê sal e dişopînim navbera PDK, QDP û PKK de nakokiyekî kûr heye. Yani nakokiyekî ewqas mezin e ku karibe rê li ber şerekî germ veke. Ê mezin e, mezin nedibû, îsa nedibû yani mezin e. Çünkü mezin ne neba belkî Tirk jî heqas qeder nav Başûrê Kurdistanê de heqas qeder rehet hereket nedikirin. QDP, em bêjin YNK, PKK hev ra pişta xwe bidane hev du, destê xwe bidane hev du. Dagirkeran Kurdistan jî rehet rehet dagir nedikirin. Lê gel dizanê 100 sal berê firsedekî mezin destê Kurdan çû. Dema 100 sal berê herêma me Rojhilata Navîn dîzayn kirin. Kurdistan sê parçe bû. Kurd yek hev du nekirin. Her parçe jî 100 sal bedelekî giran da. Niha firsetekî hatibû. Ev firset hê destê me de nefilîtiye ez evî jî bêjim.